أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبقى إلا وجهه ولا يدوم إلا ملكه. توحد بالبقاء وتفرد بالعظمة والثناء وخلق الخلق للموت والفناء. كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. فقولي في جوابهما بقول صريح وقول شريح ولسان فصيح. Der cevaba van qaside Xweda da bi zimankî fesih bi qewlkî munşerih bi zimankî fesih Allahu Rabbi xaliqul eşya. Xweda Xwedayê min bû xalqê vê kaînatê êk vê kaînatê roj şeva de gişt kir mewsima de gişt kir xalqê vê kaînatê Rebbê min bû xalqê min bûn. Ve Muhammed nebî xatemil enbiya. Hazreti Muhammed peygamberin bû ku en sona enbiya bû min wî ji xwe peygamberî qebûl kiribû ez rêya wî da dimeşiyam. Vel İslamu dini, dini min dini İslami bu, mişxwa dini İslami din olarak, nizam olarak, kanun olarak, anayasa olarak mişxwa kabul kiribû. Vel Kur'anu imami, Kur'an jî imamên bû, di Kur'anê da emrê min çi kiribû, min emrê Kur'anê, emrê Xweda di Kur'anê da min bi cî tanî. Nehya min çi kiribû, min xwe jê nehî dikir, min xwe jê dûr dikir. Vel Ka'betu qîbletî, Ka'be qîbla min bû. Min berê xwe da Ka'bê, min ji Xweda re taet kir, îbadet kir, min ji Xweda re secde dibir. Vel müminûne îxwetî vel müminatu exewatî. Li ser riyê erdê çiqa mêrê misilman hebûn, çiqa pîrekê misilman dîndar hebûn, min ji xwe re wan wan ji xwe re xwişk û bira qebûl dikir, ew ê vê sualê ji te bikin. Wezkuril ehdellezî kuntî aleyhi fî darî dunya ve hiye kelîmetu şehadetî. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Allahümme sebbitha alel cevab ve entikha bis sevab. Allahümme sebbitha alel cevab ve entikha bis sevab ve hallisha ve hallisha minel azab. Allahümme sebbitha alel cevab ve entikha bis sevab ve hallisha ve hallisha minel azab. بحرمة سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Pîrekî dîndar bû, ji Xweda hez dikir, ji pêxemberê Xweda hez dikir, ji Îslamê hez dikir, ji taet û îbadetê Xweda hez dikir, ji misilmanê dîndar hez dikir. Me pir nan û avê berdestê wê xwariye, çiqa misilmanê dîndar gênc dixê misilman, bi şev û bi roj di xizmeta misilmana da bû, nan û avê misilmana çê dikir. Ji ber wî hawê em dua ji te dikin ya Rebî, em rîca ji te dikin tu heşra wê bi enbiyaa re, bi şuhedaa re, bi salihîna re, bi sidîqîna re wê heşr bikî, tu qencî û nîmetê xwe yê cennetê lê bikî û tu wê ef û mexfiret bikî. Ya Rebî tu qebra wê bikî baxçekî ji baxçeyê cennetê. Wala zehf diya me baş bû, comerd bû, dest vekirî bû, hiş dîndara dikir, hiş misilmana dikir. Çok şikir ya Rabbî. Em jî diya xwe memnûn in. Diya me jî ji me memnûn bû înşellah. Xwedê Teala sebrekê bidê birakê me jî hemdê Xwedê re şikir. Di heqê birayê min de jî memnûn bû yanî dua jê re dike. Daîm dua ji birayê min re dikir wala. Şikir ji Xwedê re. Dua çî bû ji misilmana teve re. Zehf kêfa diya me dihat wextê em çûn cizavê. Qasî got birayê me ji wir çû. Cizavî derket diya me çok mîş bû. Na nedît rehmet kir erê wala nedît diya me rehmet kir. Dilê diya me de me yanî ev kul. Abimiz abimiz cezaevinden çıktıktan sonra zaten hiç görmedik onu, hiç konuşmadık onunla bile. Annem zaten abim gittikten sonra annem çöktü, hiç yani kalmadı. Cezaevindeyken ara sıra bile ya, nasıl da olsaydı götürüyorduk onu onun yanına. 17 senedir doğru dürüst abimizi görmedik zaten. Allahu Teala onun hakkını bırakmasın. Ez xweha me xweha mezin navê Gulîşe me. Û Xwedê Teala hefza birakê me ji bela bike. Xwedê Teala derîkî bi xêr ji wan re veke. Xwedê Teala merteba li ba Xweda û evda tev bilind bike û cihê diya me jî cinnet be û hevalê horiya be. Cîranê Resûlê Ekrem bê bê çilo em ji wan razî bin Xwedê ji wan razî bê û em diya me ji me razî bû em jê razî bûn. Diya me weke melekê bû. Diya me diaçî bû ji me û zarokê me tev re. Zarokê me ji diya me ser serê xwe didanî ji misilmana tev re jî. Elhemdulillah ji Xweda re me ez ê çi bêjim elhemdulillah tê me çavê dûr û nîzêka teva û Xwedê hefza we tev dest bela bike Xwedê yardimçî we be. Xwedê Teala te efû bike zarokê te sax be hemdê ji Xweda re şikir bera birakên sax be. Bismillahirrahmanirrahim. A'zam Allahu ecrekum ve ahsene azâekum ve cealallâhu musîbetekum ve ghafere li merhumetikum ve li ruhiha el-Fâtiha.